Behiya Hisên Heyder e yê ku li dîv gotina kes û karên wî ji egerê bordûmanên firokên Sipayê Tirkiya giyanê xwe ji dest day. Bûçûm Asya, riha xwe dana ser. Kurçûkar yek hefte rîbûna hendiqê ez çi xwe liyê bi xwe ekem Xwedê. Girî û zêmar, nalîn û axînk tijî mala wan bûyne. Spêdehiya roja sêşembî ew ji mala xwe derkeftiye. Bi keyf û xweşî. Lê bi şevê termê wî bo malbatê hate zivirandin. Gotê dê çime hinda masiyo bixwe û dê çim hinda doro înim. Gundê me ye, erdê me ye, ma mecbûrîm çîne ser cîwarê dixwe. Piştî hingî çi çêbû? Piştî hingî me he xwe girt, heşku duhê te ve me he xwe girt nehat. Piştî hingî me heme agedar kirin, dîv ro çûn berê xwe dinê sorû xwe besîngê û keftin. Husên Heyder ji dayikbûyê sala 1970 gundê Sîte qeza Amêdiyê ye. Kes û karên wî posîde û damayne û serexweşiyê li hevdu dikin. Pêncî teqrîben 900 pê hesê ku neziviriye, ji nû ku yê pisyar kirî gotî wele Husên neziviriye. Ji nû ku em ê li dîv çû ka kengî çûye ka çawa bûye, ka çi dengê teyarê hatiye, hindek ayê dît qesfa li wêrê hatiye kirin. Ji nû ku me got neker mişkîlek çêbû. Piştî hingî em ê dîv re çûy û. Gundê Sîte nêzîkî 8 kîlometran dûrî senterê nahiya Şêladizê ye. Îdrîs yekem kes bû gihiştiye ser termê Husên. Piştî ku çend demjimêran lê geriyayn. Ez destpêka xirayê çûme wêrê. Ewil em çûne se seyarê. Piştî hingî me seyare keşif kir 40 seyarê nehatiye. Teqrîben nêzîka saet 12 û nîvê ji se cenazê we helbûn ku birîn gelek seleşî we hebûn. Çimkî hemî bûbûn saçme. Saçme bi leşî û kev bûn. Gelek yanî bêserûberkî bû. Cenazî û yê bêserûber bû. Wextê me dît gelek saçme û ew vê kev bûn. Li gorî amarên saziyên kargêlî li parêzgeha Duhokê, 363 gundên parêzgehê ji ber şerê di navbera gerîlayên PKK û Sipayê Tirkiya hatine çolkirin. Pitiriya wan yên qeza Amêdiyê ne. Hisên Heyder spêdê ji mala xwe derketiye bo peydakirina pariyê jiyanê bo hevjîn û heşt zarokên xwe. Lê bûye armanca bordûmanên firokên Sipayê Tirkiya. Ew ne yê êkê ye. Di mawê pênc salên borî de li dîf amarên saziyên kargerî li qeza Amêdiyê, 37 kesan ji encamê topbaran û bordûmanên Sipayê Tirkiya giyanê xwe ji dest dayne. Eyûb Nesrî Rûdaw, Nahiya Şêladizê.